Evdemeke vegera koçberên Serêkaniyê di Rojevdeyê yek ji mijarên serekê yên peymana 29 Çileyê ku di navbera Qesedê û hikûmeta Vegihêz a Sûriyê de pêk hatî de vegera koçberên ku di dema êrişan de bi darê zorê ji cîwarê xwe bûne. Piştî komadawiya koçberên Efrînê gihîştên cîwarên xwe xebat ji bo vegera koçberên Serêkaniyê tên kirin. Li aliyekî amedekariya vegerê xebatên paqijkirina maynan ol aliyê din jî kesên ku li wê derê hawîrdên Serêkaniyê bi cih bûne gefan li Kurdan dixwin. Li ser malperên medyayan dîmenek hat belavkirin ku çekdarên hundirê bajarê Serêkaniyê gefan li dijî koçberên ku dixwazin vegerin. Dîsa ev gef û belavkirina vê dîmenê hem wextî axaftina destpêkirina amadekariyên vegera koçberan bo heremên xwe hatin kirin. Dosyaya vegera koçberan heta niha bi dawî nebûye. Yek ji xalên peymana 29 Çileyê di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Vegihêz a Sûriyê de vegera koçberên herêmên dagir kiriye. Ji dema ku Serêkaniyê di sala 2019 de ketiye dibin kontrola çekdarên bi ser dewleta Tirkiyê ve bi hezaran xelk bi koçber bûne. Koçberên Serêkaniyê li kampên Waxûkanî, Serêkaniyê û Newruz bi cih dibin û hejmarek jî di dibistana de ne. Ji bo dawî ayna li koçberiyê, Komîteya Koçberên Serêkaniyê xebatên xwe didomînin. Li gorî Komîteya Koçberên Serêkaniyê ragihand ku 14,000 malbat wate 17,000 kes navê xwe tomar kiriye ji bo vegera li ser cih û warên xwe. Ji bo vegera koçberên Serêkaniyê gavên yekem tên avêtin û ev demeke xebatên paqijkirina maynan dest pê dikin. Li gorî hatiye ragihandin, ji bo vegera koçberan jî komîteyeka pispor hatiye avakirin. Her wiha ev komîte ji hêzên ewlekariya navxwe ya Serêkaniyê û lîwaya şêstî ya Artêşa Sûriyê pêk tê. Armanca vê komîteyê ew e ku xebatên paqijkirina maynan bên kirin û herêmê ji bo vegera xelkê ewle bike. Piştî ku xebatên paqijkirinê biqedin, dê ev rêyên sereke li pêşiya welatî û koçberan werin vekirin. Tevî vê yekê jî, duh jî vîdyoyek belav bû ku erebên hawirde ku xwe li Serêkaniyê bi cih kirine, gefan li Kurdan dixwin. Eger ew vegerin li Serêkaniyê û wiha dibêjin. الملتفين ما يجي ولا واحد يجيب كردي ويقول اني بحمايتي هذا. Em qebûl nakin yek ji rêveberan yeke tenê Kurd bîne û bije ji aliyê min veye qedexeyê yek Kurd were Serêkaniyê. Koçberên Serêkaniyê û gundên wê li benda vegera li ser mal û milkên xwe ne. Mijara vegera koçberên Serêkaniyê jî bi vî şêwazî her di Rojevdeyê her behsa vegerê tê kirin lê li milekî jî ev gef dema hebe wê ev Kurd çawa vegerin Serêkaniyê bi rastî jî rewşekî xeter e. Em vê mijarê dixwazin binirxînin Mehmûd Cemîl berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê li Hesekê bi me re ye û xêr hatin bernameya me. خێردار بێ دەم باش بۆ تەماشەبانê me hêja. Gelekî spas ji bo beşdarbûna we em dixwazin yekser bipirsin dosya vegera koçberên Serêkaniyê her di Rojevdeyê her behsa wê tê kirin ku di demek nêzik de wê veger çêbive. Niha rewş çi ye? Em dixwazin agahiyên destpêkê ji we bigirin li ser vê vegerê çi plansazî heye? Belê mamoste yani em karin ji me û nîvekê de em di pêwendiyê de ne bi hikûmeta Demkîr jî û bi Qesedê jî û cenabê parêzgarê Hesekê Nûreddîn Ehmed jî ji bo wek dibêje bingeha vegerê saz bikin li Serêkaniyê û gundewarê wê ji bo em wek dibêje kesê xwe yê koçber vegerînin wek dibe bajar û gundewar e. Yani destpêkê anha tiştê li gor rewşa dijmer diyar bû biryarê hatin stendin evin yani destpêkê gotin rewşa ewlekariyê saz bikin, mayîna rakin, wek em bêjin hêza navxwe ya girêdayî hikûmeta Demkî li Serêkaniyê xurt bikin ji bo em karibin bajar wek dibêje temamî kontrol bikin û sibet vegerê de ti pirsgirêk ji gelê me yê koçber wek dibêje dernekeve vegerin malê xwe mêê xwe dibêje bê pirsgirêk yani.
آنها يعني تو راستی گاوک دوی ملی ده هاتی آویتن ببورینه گاو تین آویتن دوی ملی ده بله جبوکو سرکانیه به اولو او کوچبر وگرن جیوارین خواه بله مامۆستا آنها وەک ما گوۆ یانی ژینێکێ دەست نامایینا هاتی کرد بەری سێ ڕۆژە ئەv کەسێ یانی سازی لە سەرێکانیە ئێگرێدای حکوومەتا دەمکیv هاتن حەسێکێ bi cenabê parêzger Nûreddîn rûniştin yani îro mî serêkaniyê bi parêzgeha Hesekê girêdayî yani ket bin دەسەڵاتداریya wê de hîna pirsgirêkin hene ew kesê çekdarî wê de ji ber ewana neb hikûmeta demkî artêşayîn û neb hêza hundirî bi girêdayîne yani rewşek wan wilo ew komên çekdar dîmenî wan jî derketin gev dixwin ewana hene girêdayê hikûmeta veguhêz hûn dibêjin nînin nedibin kontrola wê de ew dibin kontrola kê de ku wê derê wisa bi rihetî derdikevin gefan dixwin بله ایرو دو ایواری ما پیوندی به مامستا احمد هلالی رجی کر و به وقت بیجه حمید محمود خلیل رجی ما آخافتن کر گوتن وانا کسنی دروی یاساین و آنا روشک آورته هی ام کنترول خود سریکانی اتفرد بکن اوانا وقت بیجه نامینن و جارک دن کارکی ولو ببی جیوان زندان يعني بس جوهناكي بنا خفرة بكن برا مورالي وجي بلند به يعني بريارة سروت كوماري سوريا أحمد الشرع هي جو كوچبر بقرن جيواريخا برومات وبأولاد ev vegera koçberan li ser esasê peymana 29 çileyê gerek pêk bihatane xalekî wê esasî bû ev demek dirêje taybet ya vegera serêkaniyê di rojev de yê ji bo we taqvîmekî diyar heye ku hûn ê kengî vegerin eger ev veger jî çê bibe hûn ê wexta hûn vegerin wê derê di nava rêveberiya bajêr hêzên ewlekariya hundirîn de hûn ê ciyê xwe bigirin بله مامستا انا شخوا افکاری دبن وقت بیجه گاویتین آویتین ترجمه جه افکرنا 29 کانونا دا 1026 يعني وقت شمر هات قوتن يعني دجبينا تجي دكتور مصطفى عبدي وجناب بارزقر بمامستا وقت بيجي رئيسدار محمود خليل رجي بأحمد هلالي رجي يعني قاف وقت بي زمين آماده دبي جبو فقري أفكسانا وقت ما قو يعني أفكسانا نقري داين نب حکومتا دمکیوه و نجیب ارتشا سوری و یعنی یا نب هزا هندریوه و نجیب ارتشیوه آنها روشا هنکی تبلهف هبونا ارتشا ترکی الویده هنکی وانا وقفه پشدار دبینن جعالی ویده یعنی سرکانی آنا کار جیر دبه بتمامی وقت بیجه سازیه وی امنی سازیه وی خدمت گزاری به پارێزگەها حەسێکێ وەرن گرێدان ئەف کەسانە ترۆلا وان نامینە ئەوان بخوا بەلکی تەرجەمێ هەنێکی کێمانی هەبوو مامۆستا ئەوان دەبێت پێشی ئەمێ دەرکەبن دوور خەڵک وێ بەگەرن یعنی بەری ئەم دباژێر دەبن ئەم قبول لاکن خەڵدە يعني ندجي فقريني بس دبي ام بيشي دركبن هرن جي وارخوا دوري كوچبري سريكانيه خلكي سريكانيه فقرن جي وارخوا لي بقشتي افكار كاركي وقت بي جي شرمزاريه ومامستا احمد هلالي وعميد محمود خليل وباريزقه حسكي بقشتي وقت بيجي اف تشيك شرمزار كرن وقوتن يعني كاركي افكار جارك دن ببيت جيوان زنداني يعني باشه و ناو اخافتنی خود جیانی سر زمان گریدای ارتشا دولتا ترکیه جی هین هز لوی درینه و گوت اف کومن چکدار جی هین زیتر پشتا خوا جوان دگرن اوانا هانه لگور کووند بیجین و ج سرکانی درکوین تشتک دوی درباری دجواره تی گوتن بله
جمر تکس کرن چه دکتور مصطفى عبده چه مامۆستا احمد هلالی چه حمید محمود خلیل دجبین آمده جبینک فرمی بو وقت به هبونا پارێزگەرژی ڕوونشتی بو جمر گوتن کار راکردنا ماینا وقت بێژت داوی ببه و وقت به اسایشا هندرین هێزا هندرین اسایشا خەلکێ هەرێمێ vegere serêkaniyê em ê wek dibêje gelê xwe koçber vegerînin bi rengekî birûmet û bi ewlekarî û me jî me daxwaz kir me got yanî em wek xelkê bajêr divê beşdariya me di rêveberiya serêkaniyê dihebe çi dwarê emnî de çi dwarê rêveberiyê de dwarê xizmetguzariya de em kesê resenin yanî em nişteciyê resenin di serêkaniyê de rola me divê serekebê jî nebes hebe divê serekebe yanî ji ber em pêdiviyê bajarê xwe em nas dikin mamoste îro bajarê me û gundewarê wê wêrankiriyê yanî malin hene bi temamî wêran bûne malin hene wek dibêje derî şibake em bêjin kehrebe yani van gelek xerabî tê çêbûyî gelek destdirêjî hatî kirin gelek xisariya we çêbûyî wêranî hûn dibêjin çêbûyê divê milê de hikûmet soz dide we ku wan mala hanê wê ji we revalake û wê alîkariyê bi koçberên serêkaniyê re bike والله mamoste wek hikûmet yani wek li xwe bigirin na bes got yani em ê wek dibêje ev rêxistinê mafê mirovayî em ê berê wan bidin serêkaniyê û yani kêm zêde em hêvîdar rêveberiya me jî yani çi rêveberiya xweser çi qesed ew jî hinekî alîkar bin ji ber tizane ev 7 sal gelê me yê koçber xelkê serêkaniyê di şert û mercê gelkî zordar de xaseta taybet ji alî aborî de yani tizane yani insanê koçber wê çi rewşa wî be yani em hêvîdarin yani ev çi rêxistinê mafê mirova çi berî yani karibin wek dibêje hinekî em nabên wek dibê vê ziyana gişî li xwe bigirin na hinekî alîkar bin ge em karibin wek dibê bajarê xwe vegerînin bajarê xwe bi dest xwe xin yani باشه ام gelekî spas dikin û tevlî bernameya me bûn derbarê vegera koçberên serêkaniyê de we agahî jî bi me re parvekirin we rewşa wir jî ji me re parvekir em gelek spas dikin spas ji wan jî